Her sal bi hezaran turîst diçin Midyatê li cih û warên dîrokî jî digerin. Şalika taybet a navçeyê girê didin, bi hev re govendê digerînin, her ku diçe hejmara turîstan jî zêde dibe, esnaf ji hatina turîstan gelek kêfxweş in. Midyat bi cih û warê xwe yên dîrokê balê dikişîne û her sal bi hezaran turîst tên bajêr. Bi taybetî jî xaniyên dîrokî yên ku bi keviran hatine çêkirin gelek tên meraqkirin. Turîstên navçeyê xaniyên mêvanan ên Midyadê ziyaret dikin û wêneyan digirin. Vir kilîse pir in, camiyê wê pir in, mabedê wê pir in. Tabî kî ev jî heye son ev salê ku em dibînin Midyat gelekî pêşketî ye. Her wiha mizgeft, dêr û qonaxên dîrokî jî bala însanan dikişînin. Her tişt xweş e yanî heme tişt weke berê ya tiştek degîş nebûye însanetî hê di vê dê heye. Û em tatîla ji xwe re tên hûn jî werin ya pir xweş e em we beklemîş dikin. Esnafên bajêr ji eleqeya welatiyan gelek memnûn in. Vê tavka xweş ji ber wilo milet hemû kesî xwe avête ji derve, ber ku Midyat jî tarîhî ye, milet zehf tê. Turîst mirîstê me got tên em balona didine we û Midyat xweş e cihê gezmê cihê ewkê we. Turîst li cihên dîrokî digerin şalika taybet a Midyatê girê didin. Em hatin Midyatê digerin ji xwe re. Me şala xwe nagirê da, hena xwe kir ewanî. Tê me tê, em gelkî memnûn in. Em vê xilbûnê em her daîm dixwazin. Car caran jî bi hev re govendê digerînin. Seranserê salê mêvan tên bajêr û her ku diçe hejmara turîstan zêde dibe. Zivistanê golê.